Dibê dîk û mela bûne şirîk û çûne nav şikartê xwe ji bo cot bikin û dest bi çandiniya xwe bikin. Lê tovê xwe ji bîr kirin. Melê gote dîk tu here, dîk gote melê tu here. Dîk çû. Dîk bi çelengî çû gund û çû malê ji bo tovê xwe bênê. Tovê wa tev de li bek genim bû. Dîk raşte tov lê bênefsiya wî zora wî bir nîv lib xwar ma nîv lib û vegera cem malê. Malê dît ku kes nebînê. Gava dîk nîv lib xwariye, maye nîv lib. Malê ji şewta navê xwe şeqamek li dîk da baş ber dîk çû. Dîk jî nikilek ji çavê malê da çavê wî peqand û piştî şerekî xirab û giran her duwa bi destê hev girt dane ra çengê hev û berê xwe dana cem kund bo şirîetê. Malê bakir got kund! Kund got navê me. Got ser şikêr. Got cihê min û bavê min. Got em hatine cem te şirîet. Got karê min û bavê min. Got ez û dîk bûne şirîk. Got we camêrî kir. Got em çûne nav şikartê xwe, me tovê xwe ji bîr kir. Got we ji xeşîmî kir. Got min got dîk tu here, got dîk got em tu here, got dîk çû, got camêrî kir. Got lo tovê me libek bû, çû nîv lib xwar ma nîv. Got ji bênefsî kir. Melê got min şeqamek li dîk da, baş ber dîk çû. Got ji kêmtaqetî kir. Dîk got min jî nikilek ji çavê melê da min çavê wî peqand. Got te xoş camêrî kir. Û oxir bê ji wer. Çîroka min çû deştê, dê û bavê min û we çûn bihiştî.